Seyîdna Eyûb pêxember bû. Salanê nisax bû. Mal çû, zarî çûn. Her tiştê xwe çû, tiştekî xwe nema. Dû vî tiştî gişkî îmane dil de qewim bû. Ne got ya Rebî te çira li min wanî kir. Ya Rebî ez ji te re îbadetê dikim, tu çira tu li min wanî dikî. Weva şûra gişkî negot. Xwedê Teala methê kir. Inna wecednahu sabira ni'mel ebdu innehu ewwab. Ebdekî çiqasî rind e. Ebdekî ku bi sebir bû ser îbtîlayê ser îmtîhanê Xwedê Tealan. Gelê misilmanan însan ku dikeve cî teng di wir de di îman bêlî dibe. Du sebrê dibê Xwedê sebrê be emîrê Misrê be. Eyûb sebir kir ser va tiştan gişkî, ser nisaxî, ser mal çû, zarî çûn, Xwedê Tealan ew derxiste ferelixî, zêr ser da barand, zarî jî danêkî milkê wî jî gijê re vegerand, Ni'mel ebdu innehu ewwab, Xwedê Teala got ebdekî çiqasî rind e, bi sebir bû, du sebrê Xwedê Tealan ew derxiste ferelixî. Însan jî gişkî kê bi sebir bê ser tiştî ku Xwedê Tealan însên îmtîhan kir, ser wê îmtîhanê xwe bi sebir be, wê Xwedê Tealan te derxê ferelixî. Xwedê Tealan te derxê ferelixî.